Bilindbûna krîza Rojhilata Navîn, Kurdistan lezgîyava. Piştî êrişa İsraîlê ya îlona 2025 li ser avayiyeke navçeya dîplomatîk a Lekhafiyê ku tê de kesayetên serekeyên tevgera Hemasê diman, serokatiya Qatarê ne tenê li hember otorîteya rayedaran, ewlehiya welat û heta herêmê di heman demê de li hember serwêriya wî jî rastî dijwariyek ciddî hat. Bêguman serokatiya Qatarê li gel dewletên din ên Konseya Hevkariyê ji bo dewletên Erebiyên Kendavê tê vebijêrkin bersivdayînê li hember êrişa İsraîlê ya li ser Dohayê û binpêkirina qanûnên navneteweyê bi îhtimaleke mezin bi şêwirmendiya dewletên Yekbûyî Amerîkayê binirxînin. Di heman demê de pirsa çima parastina hewayî nekarî bersivê bide êrişê, hîn jî nehatiye çareserkirin. Mümkün e ku ev operasyon ji hêla sazomana Amerîkî ve hatibe hevrêzkirin û pejirandin û beşek ji planên parastina aştiyê yên Serokê Dewletên Yekbûyî Amerîkayê Donald Trump be. Êrişa dawî ya Îranê li ser baregeha Amerîkî ya El Ubeyd li Qatarê ku weke tolhildan li ser êrişa Amerîkî ya li ser binesaziya nuklerî ya Îranê hatiye kirin, ji xwe emsalek çêkiriye ku dikare di biryardana İsraîlê de were bikaranîn. Êrişa mûşekê li ser baregeha dîplomatîk a welatê navmêkar ku platforma danûstandinê ava dike, kuştina endamên koma danûstandinê û karmendekî Wezaretê Karên Hundir a Qatarê seha xwe avêt ser çareseriya aştiyane ya berdewam a pêvçûna Filîstîn-İsraîlê û vegerandina rehîneyan ku Trump bi Rêkûbek bang dike. Kiryarên wiha yên İsraîlê ne tenê hildanên aştiyê têk dibin, lê di heman demê de dibe ku nîşan bidin ku xwestekek heye ku pêvçûn ji sînorên wê yên ernêgarî wê de tir berfireh bibe. Êrişa İsraîlê li ser paytexta Qatarê di têkiliyên navneteweyî de emsaleke xeternak çêkiriye û nebûna cezayan li dijî kiryarên wiha dikare di qanûna navneteweyî de jî pirsgirêkek ciddî çêbike û bibe sedema zêdebûna girîng a rewşa ji xwe aloz li seranserê Rojhilata Navîn. Di nebûna şermezarkirineke tund û pêşxistina mekanîzmayan ji bo pêşîlîgirtina êrişên din ên li ser Qatar, Konseya Hevkariyê ji bo dewletên Ereban yên Kendavê de bersiva vê êrişkariyê dikare ambargoyeke petrolê li ser bazara cîhanî be mîna ya ku ji hêla rêxistina welatên îhracatên petrolê yên Ereban ve di sala 1973 de hatiye ferskirin. Qatar bandorek giring li ser bazarên enerjiyê yên cîhanê dike. Di nav de yek ji mezintirîn bazarên petrol û gazê Yekîtiya Ewropî ku piştî herêma Asya Pasîfîkê duyemîn îtxalkarî herî mezin ê Qatarê ye. Ji ber hewldanên dewletên Yekbûyî yên Yekîneyên Ewropayê yên ji bo zextkirina Rusyayê piştî pêvçûna li Ukraynayê û nexwestina hin welatên Ewropê ji bo hevkariya bi Moskowê re di nav de sektora enerjiyê de hevkariya enerjiya di navbera Qatar û welatên Ewropî de bi taybetî giring e. Ev yek bi taybetî ji bo welatên Ewropî pir giring e. Tevî ku deya di îhracata gazê ya pêşeng de ye bo Yekîneyên Ewropayê, gaza Qatarê bi qasî 19 dabînkirina gaza giştiya Yekîneyên Ewropayê pêk tîne. Her çi qas îhtimala tedbîrên tolhildanê yên bi vî rengî kêm be jî bikaranîna angefa ambargoya gaz an petrolê ji aliyê welatên Kendavê ve hîn jî heye. Di heman demê de Qatar dikare rêbazeke pragmatîktir ji bo çareserkirina vê pirsgirêkê hilbijêre bi şêwirmendiya dewletên Yekbûyî re û berdewamiya parastina wêneya xwe wekî forumeke aştiyane ji bo çareserkirina nakokiyan ji ber hewldanên wê yên demdirêj ji bo parastina nav û dengê xwe û nexwestina wê ya ji bo gurkirina xwe û nexwestina wê ya ji bo gurkirina bêtir. Di her rewşê de ewleyiya ne tenê van welatan lê ya tevahiya herêmê dibe ku bi bersiva paşê ya Dohayê an jî bersiva kolektiv a welatên Konseya Hevkariyê ji bo dewletên Erebî yên Kendavê ve girêdayî be ku helwesta Qatarê li ser vê mijarê parvekirin û bi tevahî piştgirî dan biryara wê ya bersivdayîna li dijî êrişa li ser paytexta Qatarê. Konseya Hevkariya Kendavê ji 6 dewletan pêk tê: Behreyn, Qatar, Kuveyt, İmaratên Yekbûyî yên Erebî, Oman û Erebistana Suudî.